تیمên berevaniya sivîl xwepêşandanek li dijî topbarankirinên rejîma Esed li Idlibê li darxist. Duh roja çarşemê tîmên berevaniya sivîlên Sûrî xwepêşandan li hejmarek navend li gundewarê Idlibê li darxistin. Wekû piştgiriyekî bi xelkên bajar û bajarokên gundewarê her du parêzgehên Idlib û Hemayê. Duê xwepêşandanê de endamên navendên berevaniya sivîl li bajarokên Kifirnebil, Erîha, Cisr Şixûr û Harim serbarî hejmarek xelkên sivîl û çalakvan bûyê gavê rabûn. Wekû nerazîbûnek li ser berdewamiya topbarankirin û bombobarankirina rejîma Esed ser bajarê Idlibê serbarî daxwaza serbestberdana welatiyên binçavkirî di zendanên rejîma Esed de. Her wiha xwepêşanderên bajarê Kifirnebil li gundewarê Idlibê daxwaz ji civaka navdewletî kirin ku li hember berpirsyaretiya xwe rawastin derbarê kiryarên rejîma Esed û hevpeymanên wê li ser wê deverê. Her wiha daxwaz ji hemû aliyên berpirs kirin ku fişarê li ser rejîma Esed bikin da ku wê hilmeta hovane li ser sivîlan li gundewarê Idlibê û Hemayê rawastîne. Tê zanîn ku ew hilmeta tundûtujiyê ji aliyê rejîma Esed û mîlîsiyên bi ser ve hatî rûdan di encamê de 85 welatî jiyana xwe ji dest dan, di nav wan de 36 zarok hebûn, serbarî bi sedan birîndar û di nav wan de jin û zarok hebûn û bêhteriya wan qurbaniyan ji bajarê Xan Şêxûn bûn. Her wiha di encama wê topbarankirinê de bi hezaran welatî derbederê deverên aram bûn û dibistanên li deverên jî rastî êrişên rejîmê tên û tanha nehatine rawastandin.